Di çarçoveya meha borî de 16 binpêkirin di derheqê ragihandkar û medyakaran de hatine bikar anîn. Navenda Sûrî ji bo azadiya rojnamevanan di kombenda rojnamevanên Sûrî de raporteka xwe roja çarşemê belav kir. Tê de 16 binpêkirin di derheqê ragihandkar û medyakaran de di çarçoveya meha avdarê de belge kirine. Li gorî ku di raportê de hatiye ku di encama êrîşên esmanî yên Rûsî li ser gundewarê Cisr Şixûr li Idlibê ragihandkarek jiyana xwe ji dest da. Ku bo yekê hejmara jiyanjêdestdana ragihandkaran ji destpêka krîza Sûriyê sala 2011an gihiştiye 447 ragihandkarî. Her li gorî heman navendê belge kiriye ku di çarçoveya meha borî de du ragihandkar birîndar bûne, yek serdestê rejîma Esed û yek serdestê terorîstên Daişê. Heman navend bal kişand ser wê yekê ku fişarek bihêz di derheqê azadiya rojnamevanan de têne kirin ku 13 binpêkirin di derheqê wan de hatine bikar anîn. Li gorî ku navendê tomar kiriye ku pênc medyakar hatine binçavkirin û piştî çend demjimêran hatin serbest berdan. Çekdarên opozisyona Sûriyê du binpêkirin bikar anîn. Her wiha artêşa Tirkiyê jî du binpêkirin li gundewarê Helebê bikar anîn. Rejîma Esed rojnamevanekî Urdunî binçav kir û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Çekdarên Desteya Tehrîrê Şam aliyê herî bêhtir bû bi bikaranîna binpêkirina di meha avdarê de ku heşt binpêkirin bikar anîn û rêgirîkirin li pêş veguhestina bûyeran li pêşiya medyakaran encam dan. Her wiha wênegirekî Sûrî jî rastî lêdanê hat ji aliyê çekdarên ser bi Desteya Tehrîrê Şam ve li gundewarê Helebê dema ku dewriyeka Tirkî romal dikir. Her wiha wênegirekî ser bi ajanseka Ferensî ve bû ji aliyê Desteya Tehrîrê Şam ve li gundewarê Helebê hate binçavkirin û rastî lêdanê hat dema ku bi karê veguhestina bûyerekî radibû. Lê deverên ku medyakar lê rastî binpêkirinan hatine ev e ne. Parêzgeha Helebê ku hejmara herî mezin binpêkirin lê hatine bikaranîn ku heşt binpêkirin hatin tomarkirin. Piştî wê re parêzgeha Idlibê pênc binpêkirin hatin tomarkirin. Her wiha li her yek ji parêzgehên Hema, Dêrezor û Gundewarê Şamê binpêkirinek hate bikaranîn. Meha avdarê bilindbûnek di binpêkirinan de tomar kiriye. Berawerdî her du mehên borî ku di meha çileyê de tenê du binpêkirin û meha sibatê de neh binpêkirin tomar kirin. Ji destpêka krîza Sûriyê sala 2011an medyakar roleka wan ya gelek giring bi veguhestin û belavkirina bûyeran heye, lê binpêkirin di derheqê wan de dimînin berdewam. Her wiha rêxistinên mafnasî jê bi awayekî berdewam daxwaz ji encûmenên ewlehî dikin ku dosyeya Sûrî ji bo dadgeha tawanên navdewletî were veguhestin.